Di rêyên ba de li ewran dilikumim. Daristan giş ji bo min sêdar in. Yek bi yek li her darê xwe bi dar vedikim. Laşê min li hewa dibe meşkek xwînê bi vî alî û bi wî alî de. Bê pusûla kil dibe, ti kes nîne ku girêka qirika min sis bike. Stranên min ên belek çiriyane, çîr çîrîne, ji çarenûsa xwe bi gilîne. Ka were kejê stranan pîne bike, pêvidiya wan ji pîneyên te yên kej heye. Kirasên hevrişîmî ji wan damezirîne û li çirûskên çavên xwe bike. Li kendalên ku bi lê lêyan tûj in, kelemên jakaw li ser zîl hatine, kilam li ser rûsiyan e. Li hejariya min û ya welatê min temaşe dikin, di himbêza min de welatê min li mehîneke kihêl siwar dibim. Di çîrokên kurdan de birayê heft xwişkan ez im. Û xwişka heft birayan tu yî, belê delalê em delalî ne, lê çîrokên ku em tê de dijîn di dawiyê de lehengên wan mirî ne. Nale nala porê te birîndar e, porê te bi êşa zirav e, destê min bijîşk û derman, divê gerokek be û mû bi mû li nav bigere. Tu berîvana ku di tinebûna keriyan de diçûyî beriyê, satila zendê te mişt ez. Tu vedigeriya ji çolê, xwe meêşîne berîvanê, ez tenê besî te me, ez ê ji te re bibim kon, pez, Rez, kerî, kûçik û cewrik sewa ku ez û tu di biniyê de bigerin, ez ê dilop bi dilop baranên şikestî biceribînim. Ez ê dilop bi dilop baranên şikestî biceribînim.